Ez buarım her Kurdek baş nezik ve İsmail Beşikçi dinase. İsmail Beşikçi dostek, vefadarek, ganfidayek, qahramanek, biguman xwedî derketneke duza Kurdan, Pirsa Kurdan, Rawatiya Kurdan, çanda Kurda bûye. Pêxemeta Kurdan gelek ket daye, gelek qurbanî da. Ev geringe temaşavanêja netewekê din bihêt husa bîte dostê Kurdan. Xwezî mîna İsmail Beşikçi serkirdeyekê van welatên serde jî husa nêzîkî Kurdan û duza Kurdan baye. Husa baş ji zolm û zordayî Kurdan hatiye kirin fêm kirba û di çerçevê de salata xwarî forum kirban. Rawşa Kurdan jî wisa nebû, rawşa deverê jî wisa nebû. Lê qederawî ew her nivîskarê bû berdewam qederawî di sijnê de bû ji ber ku dîfa duza Kurdan kiriye û Kurd nebûye. Heker siyasiyekê bi navûdeyên ba da saladar ba niha Pirsa Kurdan û Türkan biratiyan demeke de hebû. Nek niha de hete behezkirin. Berhal birêz serokê Weqfa İsmail Beşikçi İbrahim Gorbas ji Diyarbekirê gelmeye. Birêz İsmail demata baş be. Em û hemû gelê me hîvîdar e ku birêz Doktor İsmail Beşikçi rawşawiya tenduristiyê baş be ber bi başbûnê biçe. Kevata bawekê berfire rawşawî hatiye pirsîn cariye serek wezîran ve cariye mezne berpirsa ve. Niha rawşawî çawiye gelo me pişrast ye. Dem baş, evar baş, gelek spas. Nêzîkî 2 saat berê em heyetek şun Cem İsmail Beşikçi. Li heyetê da parlamenterê CHP Sezgin Tanrıkulu, Doktor Gençettin û ez hebûm. Em çûn me ziyareta wî kir, me dît, me nas kir. Min wî re got, mamosta te me nas kir, serê xwe hejand got erê. Yani dengê wî derket. Paşê Sezgin Tanrıkulu got te me nas kir, got erê me te nas kir. Yani tabii serê xwe hejand got erê. Yani heşê Beşikçi serê wî daye xun mejûyê da xun niha heye lê xun dewam nake. Ew pir mühim e. Gerek du sê roj em hîviya wî xunî hîviya wî bisekinin. Du sê roj şûn da mejûyê wî laşê wî ew xun yê bimeje. Piştî wî axaftina wî jî rast bibe. Aliyê rast da hinek teviziye, hinek kuvvet kêm bûye. Roj yê baş bibe. Îro do baştir bû. Bawer dikim sibê jî îro baştir bibe. Beşikçi çepê mejûyê da aliyê çepê da xun kombiye. Gerek ew xun deşarj bibe. Doktor hîviya wî ne xwe yê vücutiyê xwe ya pakış bike. Ew mesele yani başbûna wî müdahale nine, ameliyat falan tiştek şey nabe. Vücutiyê xwe pakış bike. Ew jî tansiyonê da ew nexaşî çêbûye. Yani ew xun havîtin li mejûyê da böyle birêz İbrahim doktor çet bêjin doktor gelo bêjin rawşayê berevkî ve biçe çawa be. Dîtina doktoran yani du sê doktor jî me pirsî me filmê wî wan re jîşand wana jî gotin yê ber başê ve heve. Tabii ew mejî tiştekî komplike ye. Yani em nizanin yani hefteyeke risk dom dike lê niha başê berbaşê ve diçe ez ya bêjim Beşikçi hövde îlonê li grupekî li ser video belge filma Beşikçi çekir bû wan ra çûbû Diyarbekirê Amedê yani berhema Weqfa İsmail Beşikçi nebû ez ya bêjim berî wana birçûn yani kek Fatin ra hevra çûn Diyarbekirê Amedê li wir da saet 5 nîva da nexaşî dest pê dike. İşte hema 24 saat derbas bû. Yani riskê herî mezin nav 24 saate da pekti ew xelas bû. Wir da şûn da 24 saat dîsa risk yê don heye ama riska duemîn em bêjin. Piştî sê rojan MR û tomografiyê bêkişandin li wir da jî eger xun
کم به مجویدا آخافتن اوجی راست به عالیه راست جی gerek fizik tedavi fizyoterapi be yani diten amın برحال بيفيا كو روشا بريز بيشك تي باش ببا واتا قوتي جهد الخوشيه كو روشا تندرس كوي بر باشون بي جبركو او سكتامجي بريز ابراهيم قالك دجوارتر جي سكتا قلبي يعني مجي توزاني بشهري هسكاري لاش مروفيه كواتا بيغمان باوي كي برفرا خدي دركتن هبو جراوشا تندرس كا بيشك تي دنابا كردان دا غمگینی هبو حتی سر آستی هری بلند سرک وزیر کردستان پیوندی بیواکر و روشا تندرست که بشک چی پرسی اف خودی درکت نگلو چند مورال ده گرینگه بله هر تشتی از گلک سپاس دکم سروک هرم مسئول بارزانی ofisavî min keriya gotin çi destê me da hebe em dixwazim piştgirî bidin ez vê peyamî vê nêzîkariya wan ez gelek spas dikim Serokê Kurdistanê Neçirvan Barzanî jî mesaj peyam me ra şand gelek Hacı Mahmud mesaj şand gelek Reqistanê Kurd hemû dünyayê de tenê li Kurdistana Başûrinin li Kurdistana Bakur de jî gelek hemû Reqistanên Kurd ez ya bêjim xalî derketin şarederiye Amedî jî hatûyê derê ew jî got em dil û can amade ne çi destê me de hebe me bikin ez hemû Revşenbîrê Kurda, Serokê Rêveberê Kurda spasiya xwe pêşkêş dikim. Ez dixwazim viya jî bêjim. Min ser İsmail Beşikçi pirtûkekî nivîsand. Ew pirtûk aliyê Serokvezîr Mesrûr Barzanî ve aliyê Kurdistan Kronikê hat bergerandin İngilîzî. İngilîzî ew jî çap bû li xebatê Beşikçî, xebatê Kurdolojî, mukayesekirina dîrok, fikriyata Beşikçi, literatûra Beşikçi, hemû xebatê Kurdolojî min dûr dirêj wê pirtûkê da nivîsandiye. Ez Beşikçi 35 sala nas dikim. Her mehê, her salê xavînê dibim cemxwe cem min dimîne. Mîna bavê xwe em wî dinêrin mece dikin. Bi rastî Kevata Brîs İbrahim Kevata tu Pêtir her kesekî haydarî Beşikçî û kevneşûpî û xebata û qurbanî danawî ji bo duza Kurdan. Gerek e Kurd ne tawa Kurd gelû çawa Beşikçî binase. Beşikçî bu Kurdan çi ye? Kes dikare ciyê wî bigire? Beşikçî Kurdu Kurdistanê. Ez her dem dibêjim. Beşikçî xewna xwe da jî Kurdu Kurdistanê dixebite. Ji bo wî Beşikçî hemdemê Sokratesê ye. Beşikçî hemdemê Ahmedê Xanî ye. Yani xebatê wî Kurdolojî, xebatê wî ji bo Kurda bê hempaye, bê emsal. Yani dünyayê da bi rastî mîna wî ciyê wî kes nikare bigire. Beşikçi Sekinayî Sekinayî Sokrates çawayî Beşikçi aliyê Sekinayî da aynı mîna Sokrates'e. Ez çûm ziyarete Sokrates'in jî ji bo vê pirtûkê. Yani Beşikçi Kurdu Kurdistanê hemû jiyana xwe 65 sal şev roj her dem Kurd difikire, Kurdistan difikire, meselê Kurd û Kurdistanê çawa çareser bibe ser wiya serê xwe değişîne. Bi rastî ew dixwaze rojhilata navîn da welateke Kurdistan, welateke azad bê avakirin, Kurdistan bê avakirin, devleteke Kurd bê avakirin, hemû xewna wî, jiyana wî, ruhê wî, fikrî ramanê wî li ser vê esasê Kevata ew xewna fikr û ramanê wî mena xewna fikr û ramanê serkirdên Kurdan û têkoşarên Kurdan û pêşrevên Kurdan e. Kevata Brês İbrahim ji bo dûza Kurdan, ji bo dewlemendkirina şêwazê siyasetkirina Kurdan, nexşereya aliyan Kurdan bû çawa dirêjedan bi xebatê û bi guman kevneşûpiya dûzê. Beşikçî erşîfê wî çi qas bû Kurdan pêşkêş kiriye gelo. Pêwîst e çawa mifacê bê wergirtin. Beşikçi li 65 sal
arşiv Kurda amade kiriye. Naha Vakfa İsmail Beşikçi 2012 hat damezrandın le 20,000 pırtuk 3,000 cilt kovarın ojame gelek belge le ve arşivi da ve koleksiyonu da heye le naha em le serve arşivi dijitalize kırına ve arşivi Kürdistan çanda arşiva Kürdistan pişkiri dedime em ve arşivi baver dikim demek ki kında em hamu bikin dijitalize yani ev hazineye ke gelek mezin merahişt em gerek ya bizanibin Pirtuxana mendu serim be xadibun belav bu Rojavayê Kurdistanê da ji bo vî mizanî bû ji bo em eger xadî derkevin arşîva Kurda Beşikçî yê xizmeta ciwanên Kurda bibe. Belê yekê li dayê em vê jî bipirsin bizanî Beşikçî li cem Serok Barzanî jî ki rêzekî gelekî taybet hebû. Gelek caran Cenabê Serokî Beşikçî dîtiye ez barem tu jî digel dabûye heta xaletê Barzanî jî wergirtiye. Kevata Beşikçî li ger rêberê Kurdan jî li cemî jî bêguman rêzekê taybet hebûye. Beşikçî dizanî gelo Kurd bi ser kirdê xwe ve hemû gelek rêzê lê digirin qedirê xebata wî dizanin pê zanîn hebûye bu vê yekê çi gotiye? Yani Beşikçi rojekî wî tiştek ku min got mamosta yekîtiya Kurda pirek pek çêne bûye. Kürdistan devleteke Kürdistan heya niha ava nebûye. Yani tu çi difikirî hinek Kurd jî Beşikçî pir rexne dikirin. Hatta tehdit jî dikirin. Hinek Kurdî wisa dikirin. Li min digot tu aciz nabe na go. Kurd milleteke mazlûm e ez xebatê zaniyarî dikim. Çi bibe bire bibe heta mirinê ez heta dawî ew dixwast 100 sal xizmeta Kurda bike. Ez ê heta dawî li xebatê Kurdolojî xebatê zaniyarî bikim digot. Ez diyar tiştekî din jî bêjim em Beşikçî her derê naxwazin bibin. Beşikçî xwe dixwaze. Mesela ew berhema me nebû, programa me de tu nebû. Ew grubek belge filma Beşikçî dikirin û wana birçûbûn vê derê. Lê Beşikçî xwe dixwaze. Ez car jara wî ra dibêjim, mamosta dibêjim. Tu heştê heft salî hêdî gav yani her derê neçe. Dibêje me ra divot ez heta notsalî müdahale min nekin, karışmı nebin. Yani ez hatta notsali ez bixebitim pişti notsali müdahale bikin bejin neçe. Yani Beşikçi birasti irade xwe dil û can vî xebatê dike. Tabii duheste em jî naxwazin pir her derê lê Beşikçi birastî xwe dixwaze. Ez diya jî bêjim Beşikçi ruhe Ahmed Xaniye, ruhe Şeyh Ubudullah Nehriye, ruhe Şeyh Abdüsselam, Mellem Mustafa Barzaniye, Gazi Muhammed'e. Yani hatta netevperveri îro dibistana neteva Kurtiya modern ez usa dibêjim pirtûka xwe de jî min usa dike dibistana klasîka Kurd Ahmed Xaniye dibistana neteva modern a Kurd İsmail Beşikçiye em karin her tiştî li pirtûkê wî da bibînin wî da istifade bikin ji bo wî gerek Kurd wî zêdetir bixwînin zêdetir nas bikin fikriyata wî sosyolojiya wî literatûra wî hîn bibin li wî fikriyatî bibe bikin reber xura. Belê em hîviya tenduristiyeke baş bo birêz Doktor İsmail Beşikçî dixwazîn hîviya her çizûye nexweşxanê bicîbê bi tenduristiyeke baş birêz İbrahim Gorbas Serokê Vakfa İsmail Beşikçî li Diyarbekirê gelme bu gelekî spas.